Sala şixulan di beriya çar meha pênc meha em motor em welid sekinî. Piştî sekinî hatin raşnê birin sîna eresas ji me re biselihînin û çêkin û bînin. Taban di vê fitra han dî jî me ji me perê xwe didan yani herem pêr bi çil û alemê didan medeniya di niva mewlidê medeniya me jî mewlid dida wan. Piştî birin sîna fitrake şixulê 20 roja 15 roja 20 roja 25 roja ma mewlid çênekirin. Me daw li wan kir me got heval mane ev 150 160 mal ser vî mewlidî. Yani heta na ev mal bê rehnînin, bê kerebenin, dinya havînê, dinya germê. Got em nema karin, em nikarin biselihînin. Rabû me ehlê harê yanî me daw li rêxistinê kir me got vî mewlidê hanê hûn ê bidin me. Bidin me em ê ji xwe re wê har pê re bê, wê har çêkê, wê har ji xwe re ser bisekinê. Rabû dan me. Piştî dan me me civînik ji harêr çêkir. Me got vay em wele de rewşa yê wilo yê. Heger hûn xwe bidin ber em ê vî maldî çêkin, em ê biselihînin û em ê bînin deynin em wele de ma ê gel, ma ê vê harê, ma ê vê vê em muşterîkî ne ku ku pê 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 rabûne. Timama xwe da ber yanî sedî dikare bêje notî xwe da ber. Rabû em pê rabûn em çar pêncik bûn. Em pê rabûn me motor me bir me selihand û me çêkir. Telifî ser me dor 5 milyon û nîva. Piştî me cehezand û me çêkir me anî me şixuland û me kehrebe da vî miletê han vî van muşterîkînê han em dîsa me civînik çêkir. Civînik dî me çêkir. Di vê civînê de me lijnak rakir. Ji bo ev lijne bi vî mewlidî rabê ji ber ku yanî 160 ma nikarin hero yek ji wa carê bê me lijnak çêkir ji ji vê ji vê va muşterîkîna me çêkir sê heb me derxistin û yekî kerebçî jî me ew jî me anî em meaş didinê dê ji bo tiştên bi vî mewlidî bê ji kehreba wêna ji qatayê wêna tiştê wêna ew ê pê rabê. Haris medanî. Kehrepçî jî medanî ew wî çaxî ma alo 75 met danî dî 75 hezar ê Haris jî 75 met danî dî. Îcar li vir tiştên de hebûn dor 25 malê kirêçî hebûn yanî ne ne xaniyê wan bi kirê di va xaniya de bûn. Me dal û xwediyê xaniya kir. Me got Ê ku hûn muşterek bi ku bi me re muşterek îştîrak bibin û perê xwe bidin ji xwe hûn jî wek vanê din in. Ema hûn pera nedin kirêçî tê de ne em ê pera ji kirêçiya bistînin bê çilo ev muwelidê dê ê ê ji derve çiqasî distînin em jî em ê wilo ji kirêçiya distînin. Hina xwe da ber hina xwe neda ber. Niha ê xwe nedanin ber bi har yanî ev muwelidê dê çiqasî distînin em jî wilo ji wa jî distînin. Ema ê muşterikînê me me got, di civînê jî me got, me got em ê kamil bistînin hetanî hinek pere di sindoqê çêbin, demra tiştin xirab bin, tiştin lazim bin ji bo ji vê sindoqê em em lê bidin. Mesrûfa motor jî pir çêbûyî, mazotê mehê teqrîben 6500 7000 lître mazot dixwî. Di mehê di derba zeytê guhertin. Yanî ev meha çû jî me ê bi kirê. Ê ku kirêçî me do ji wastandin û ê muşterîkîne me 1500 ji wastand her empêrkî. Herkê çar empêr in. Taban cehena çar empêr kişand, heşt empêr kişandin. Îca xutê me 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 pere me wezaandin ser muşterîkîne me avêtin ser empêra. Ji ber ku malên cê heşt in û malên cê çar in, malên cê sê in. Yani çê nabê em ev ev bîsta bide bîsta na ma avêt ser empêra. Her empêrkî wî caxî 10,000 hatin ser wan. Ê çar bûn 40,000 dan. Ê sê bûn ji xwe 30 dan wilo ya. Gelekî ji me re baş bûn. Gelekî me nema reş mineta moledê wek îştîrakê me bi xwe bi xwe em giş alîkar be vir em teslîha vî moledî dikin. Çi mesrûfa tê ser milê min ro em racênê yê. Weka ez moledikî banzînê bînim mala xwe rojekê mayî 3000 qij mir divê têra şevê derbas kin bi wê banzînê. Ama molidê wek îştîrak û milet giş pê re dibin. Molid navê molid molidê gel e. Ne girêdayî bi malbatkê tenê vê şexskê ew salihîne hesirê me îştîraka milet ji wastîne. Ev vê navê molid molidê gel e. Çi deqa xwe re dibe çi însanê alîkar bar dire karê xwe re dibin çi wextî be. Çi taxa ku hebe ku her 150 ma ji xwe molid ku îştîrak bikirin di nav xwe de rajên çêtir e. Moldê ku jek bê ji war bikir û her du roja ji bo birxakê mehkê bisekinîne û ya yê pê ra li wa zêde bike tên kir ya molid pê naxin ya wela mazot nema ema wexta ku ê milet zanin ku ê wana yî. Demên pêş dibê wexta ku karbe gelkî baş bibe ki serê malbatê 500 werqî bidin. Yanî ne mesela 10,000 xwe heqên pê ra 500 werqî tenê bide. Cem el Hilêliyê li aliyê medresa Sewil Qurêş 1800 e. Moldê dawiya Hilêliyê do 2700 ji westan dine. Yanî her xwediyê molid ki ji xwe sehî datê. Ema em ê moldê me moldê gel 5000 bê ser me û 500 bê ser me moldê me ye. Em bi karî wî radibin. Em ran ji binetiya kesî. Karibe tune bi kariba me gişa tune ye. Yanî wexta nik moldê me teniya ne ji bo qitakê di rojan mold sekin dola qita ji Helebê nehatin ya ji Kurdistanê nehatin. Ema ê me xera dibin zan moldê me etlayê çî sebebê seknayê ji bo çî ye. Em hiceta ji milet re dernaxînin. Xurfe jî çêkir bi rastî û xurfa Haris. Em hêkî pêr teebîn bi rastî. Bes fêda wê na bi rastî li milet gelekî heye. Yanî em bi hêvî çi yekî heye ku karibe derfetê wî hebe, ji xwe re karibe bolitkî wilo bikirin, bi hevdû re îştîrak bibin, di tarê de deynin. Yanî wê ji bo milet bi rastî wê wê gelekî baş be. Navê me Ciwan a, ji bajarê Tilbesiyê me, komîna Şehîd Lewan. Em li vê dê li dikarê bêjê ser mistewa Rojava bi giştî mişkila kehrebê gelek derketiye, zehmet e jî. Yanî vê dê Tilbesiyê jî yek ji wan bû. Yanî kehreba dikarê bêjê tiştekî giring e di wextê hebû. Çi hebû? Weldat hebû. Weldat ale kesê deynan. Çûn fetrekê deynan şixulê wa baş bû. Ê vê talî karî bêjî îhtîgarek çêbû. Yanî yan nê bêjin mazot biha bûa, yan bêjin zeyt biha bûa, yan jî wela heqdestê teslîha wê biha bûa. Ê em jî li vê dê li vê komîn komîna me dikarê bêjî du komînê sereke li vê dê hebûn. Komîna Şehîd Lewend û komîna Şehîd Hesan. Di riya komînê re û di riya rûspiyê xwe re me xwe lev da hev. Me got çima em komperatîvekê çênakin? Em weldeke xwe nayênin, em ê ber îstîfada me ji me re bê, ber destê me ji me re bê, xibratê me, tiştê me di vê komînê kesê karibê mubadereke şexsî bere destpêkê. Destpêkê me astengî kişandin, hineka gotî hê ne muqtena bûn, hineka bi serê wan nediket, hineka digot wela zehmet a, çê nabê. Elmuhim gotî me me ev qa tişt bi ser xwe ve avêtin, pişt xwe ve avêtin, me kirî, me anî. Yanî kes na li vê dê hebûn jê fêm dikirin. Çûn ji aliyê Muldata ve anîn, ji aliyê Muherrik ve anîn, me tebiqa, me li vê dê cahiz kir û me şixuland. Pere li me kêm ketin, deyn ketine skura me de. Elhum pêre pêre me hemû dan. Elhemdulillah va li vê dê karê me heme gotî bi ser ketiya û meşrû'ê me nacih derket. Dikarê bêjê yanî ke heqê Muldê jî ke îştîrak jî em ser kêfa xwe ne. Yanî kêmî veqa Muldata sax. Ti gazinî nîna. Ke wext jî kêlîkan bixwazin kehrebe nebê em pê dixin. Em teqewîdê bi saeta nakin. Nabê wela pênc saet yan çar saet yan yanî carna gihaye deh saeta û 11 saeta jî me pê xistiye.